Alessandro Barbirio endamê rêxistina pizîşkên Besînor di nameyekî de diyar dike ku rêjeya nexweşiyên derûnî ango nefsî di nava koçberên Sûrî de li girava Lîsbosê ya Yûnanî gelekî bilind bûye. û dibêje rewşa bêhtir ji 9,000 koçberên Sûrî di metirsiyê de ye. Rêxistina pizîşkên Besînor nameya endamê xwe pizîşkê derûnî Alessandro Barbirio bilav kiriye tê de dibêje di heyama 14 salan ji karê wî yê pizîşkê derûnî ango nefsî di beşê tenduristiya nefsî de li bajarê Triestî yê Îtalî û paspor di rewşên awarte yên derûnî de di hevdemê çareserkirina rewşên nexweşiyên ku rastî madeyên hişbir tên ji bilî qurbaniyên bazirganiya mirovan, serbarî pêşkêşkirina çareseriya pizîşkî ji girtiyên di zîndanan de û ji penaber û koçberan re li kampên penaberiyê. Barbirio dibêje wî di jiyana xwe de hejmara mezin ji nexweşiyên nefsî nedîtiye, wekû ku di nava penaberên Sûrî de li girava Lîsbos ya Yûnanî dibîne û serbar dike ku bêhtiriya penaberên Sûrî rastî nexweşî û ramanên wekû jiyan ji destdanê û nikarîna xewê û rabûn bi erkê normal wekû xwarin û vexwarin û danûstandin û peywendî li gel dewrober. Pizîşkê rêxistina pizîşkên Besînor dibêje ji ber ku li kampa Moria ya koçberên Sûrî li girava Lîsbos ya Yûnanî tevahiya mafê mirovan tên bin pêkirin û ji ber hejmara mezin ji rewşên pizîşkî yên pêwîstî bi pêşkêşkirina çareseriyê ew dikare bêje ku kampa Moria di rewşa hawarçûnê de ye û di rewşeke metirsîdar re derbas dibe û serbar dike ku eger rewş bi wî rengî bimîne di heyama çend hefteyên bê de wê krîzeke mezin durist bibe di nava koçberên Sûrî de. Kampa Moria ya koçberên Sûrî li girava Lîsbos ya Yûnanî ye. Taqeta vehewandina wê 3000 kes e û niha bêhtir ji 9,000 kes tê de niştecî ye û roj bi roj rewşa wê xirabtir dibe.